Heval Harûn te behsa Şehîd Yekta û Şehîd Hêvî kir. Ew çend salê ku we bi hevdu re karê şano da meşandin, we çend berhem dan pêş pêşkêşkirin? Me çend berhem bi hev re dan pêşkêşkirin zêtirî zehmetî wî. Ya mercê çi ye cuda ye. Ez di 2021 de hatin me li Rojava li dika Rimêlan me şanoya Ebdalê Zeynikê me hazir dikir. Ya min got piştî çendî sala ez li ser dikekî me. Dik tune. Dik çi ye? Dik hema hindikî we hazirtî dibe düz e yani bilinine zaten. Bêîmkanî. Cilûber tune. Cilûberkiyê ew ê ku tevlê dibin, hevalê ku tevlê dibin cilê xwe davêjin em wa cila tînin ji nav wa dileqînin. Aksesuar tune. Aksesuarê ku heval hatibin bi xwe re tiştik anîbin, tizbiyekê, moriyekê, guharekî, em bê destmalekî ancak tiştê wer. Em bibêjin makyaj, makyaj piranî makyajê reş bi tenî meniyê em derbas dikin. Yani îmkanê makyajê tune heta makyaj pir cara nedibû. Me carna xwe spî dikir bi agir me xwe spî dikir. İmkan tune. Lê ev hemû jî ez niha li wa şana carcana dinirim bi rastî jî pisporê hatine çêkirin. Çima? Çimkî mamostê me pispor bûn. Bi taybet şehîtî bû şehîtiyek da bi salan pispor û şano hez dikin û şano zanin. Hemû berhemê şanoya çiyan in. Şanoya çiya bi xwe berhemê xwe dinivisîne û bi xwe hazir dike, bi xwe pêşkêş dike. Bêwextî pir e. Yani mesela em şanokî dixwaze hazir bikin du meha sê meha em didin pêşiya xwe. Lê li wê ew tune. Li çiya gorê berhemê çiya. Tu em bibêjin heştê adarê hazir dikî, tu gere Newrozê jî hazir bikî. Tu Newrozê hazir dikî çarî Nîsanê hazir dikî. Çarî Nîsanê hazir dikî, tu gere yekê Gulanê hazir bikî. Yekê Gulanê hazir dikî her li pê hev e. Yani şev û roj tune. Mesela em serê sibê saet şeş şeş û nîv em radibin heya ku em diçin ser dikê saet heşt filan e em ê heta saet deh donzdeh yekê şevê em li ser dikê ne. Û li ser dikê xwarin tê xwarin, li ser dikê çay tê vexwarin. Her tişt li wê derê. Vana te motîfe dike ji ber ku her hevalekî ji dil bi te raye û dixwaze şan û ew bibe û demekî kin e û di wê demê kin de tu gere ezberê xwe bikî û tu gere lîstikvan nas bikî, tu gere karakter nas bikî, hemû ew ka tu yê xwe jî, hevalê xwe jî û hemû bi serî, hemû bi lez tê kirin. Zehmetî ew bû. Ê texrîben şanoa li çiya destpêkê me bi hevalê Hîvî û hevalê Yekta re. Çimkî wana beriya min du sê şano çêkiribûn. Şanoa ke bi navê demokrasî çawa ye. Şano a Yunana ye lê werger werger nine. Lê bi gorî mercî şoreşê guhertine. Guhertin çêkirin.